Çi diqewime li Şengalê? Gelo bona çi milet dîsa ne razî ye? Çira meş li Şengalê têne derbaskirin? Û ça dibe ku axa salî de pirsa Şengalê nehatiye safîkirin? Dem baş, ser programa tunekirina mafê Êzdiya em ê xeber din ji bûyerên dawî, ji avakirina tivaqa Êzdiya û gelo çira tivaqa Êzdiya sazû têne xirabkirin? Qirara mal destê me de bê, îdara mal destê me de bê, em bibine xwedanê di qediya xwe. Û partî neçe Şingal, Şingal nikare bê ava. Partî li Amerîka heye, li Ewropa heye, li Bexda heye, li Necef heye, li Kerbela heye. Baba Partî Demokratî Kurdistan Êzidî ketine destê DAIŞ û mala Êzidiya wêran bû. DAIŞ jî li Sûriya jî li der her derê xelas bû. Hî qîc û jin û zarokê Êzidî li destê DAIŞ'ê de. Ji ber vê tehdeyê em hatine întîxabate. Ji ber vê tehdeyê 32 keç ku şebabît Êzidî hatin bikene tehelfê qediya Êzidî de. Belê em nihaka noqte noqte ser van pirsa bisekinin. Em bêjin ku tivaqekî navbêra Êzidî ya taybetî qewatên Êzidî, siyasî û leşkerî çêbûbû ku hilbijartina dewleta Îraqê ya dawî de bi hev re herin û dengê xwe anda nekin. Em bêjin ku hilbet ew tivaq çêbû û çêbûsa ku sê kes parlamenter hatine hilbijartin, dengê Êzidî anda nebûn, kesekî ji kursiya Êzidî ya jî kvota Êzidî derbazî parlamentê bû, du kes jî bê dengdayîna Êzidîxane. Hilbet Tomerî tivaqekî baş çêbû, pirsgirêkê Êzidîya tê bêjî hêdî hêdî dihatine çareserkirin. Îro Êzidî weçin rûnîn li parlaman û li hikûmetê de û li her erdî û Êzidî Êzidî wê munaqeşê bi xelkê re dikin ser qedayê xwe. Ne du terefê çin munaqeşê dikin ser qediyê Êzidîya û ke Êzidî ne mewcûd bin. Ji ber vê tehdeyê em hatine întîxabate. Ji ber vê tehdeyê 32 keç ku şebabît Êzidîya hatin bikene tehelfê qediya Êzidî de. Reyê Êzidîya siyasî piştî îro wê musteqil bê. Wê reyekî şehreza bê. Wê reyek bê Êzidî vêg re rûnîn, vêg re rabin, vêg re bifikirin û qedayet xwe yek bi yek hel bikin. Qediyê xwe îdarî hel bikin, vegerana nazih hel bikin, wed'ê îqtîsadî Şingal hel bikin û binê çi qediya ew bîna muhim e. Qediya qewmî ya Êzidî ya meselen. Her qediya tehalfê qediya Êzidî bibîne muhim e ji qediya Êzidî re tehalfê ser wêkê şixulê bi horkî. Belê, elbet em bêjin ku rastî jî ev alyansa Êzidîya ku hatibû çêkirin bûbû meniya tifaqê kîjan wekî miletê Êzidî axa salên dûr û dirêj hiviyê bû. Em bêjin ku miletê Êzidî nenihêrî wekî Şengalê dûr bûn, kampa dabûn, Herêma Kurdistanê bûn, hilbijartinê de berê xwe dabûn ber bi Şengalê ku herin dengê xwe bidin Alyansa Êzidî yan jî Tifaqa Êzidî. Hingê em bêjin ku sa jî gelek problem berê Êzidî dihatine çêkirin bes xeberî Herêma Kurdistanê nedihîşt ku Êzidî paş de bizivirin Şengalê bona hilbijartinê rê ber wana dihate dadane gelek kesên Êzidî hima Pê xwe yanî jî pê erebe derbas dibûn û diçûn Şengalê ku dengê xwe bidin kandîdatên Êzdiya yan jî Tifaqa Êzdiya, Alyansa Êzdiya. Bi rastî me dît çilo bi hezara Êzdiyê di belengaz bi xwedê belkî geleka jê şîv li mala wan de nebê. Trimpêlê xelkê siwar bûn hatin bi xwedê jinkeka Êzdiyê me dît emrê wê 90 sal li ser re bû. Xwedê nikarî ser lingê xwe bisekine. Ji kampa hatibû hatibû sê çar saeta heta nekî hat sewtan. Xwedê xelkê me Kurdistan xelkê me sakinan ke derbasî Şingal bibin li pasa de. Bi tirî panze 20 pasa ew bûn Xwedê me gelek tewasil kirin Xwedê bi nehêlan pas derbas bibin. Û ev hemû şikil ku me ber çavê xwe dît, bawerîkî mezin çêbû ku rastî jî cem Êzdiya çêdibe tifaqekî kîjan wê salên dûr û dirêj kar bike. Nek tu cêribandinên mayî yên ku tifaq dihatine çêkirin û zûtirekî dihate xiravkirin. Bes xeberî em bêjin ku sala 2019 jî pirsekî wisa çêbû kengê çar partiyên Êzdiya ku Şingalê de hebûn hev re biryarekî pêş dianîn gotin ku em gerekî bibine yek û ser sê pirsa bisekinin. Helbet hîn wî demî Şengal de çar partî hebûn, Partiya Progres û Pêşveçûyîna Êzdîxanê, Partiya Hereke Şengalê, Partiya Demokratî, herwisa jî Partiya Azadî û Demokratî. Ew çar partî bi qirarekî ve pêş hatin, hev re rûniştin, biryarekî danîn û gotin ku em gerekî bibin destekî bona pêşeroja miletê Êzdî. Dîtina min de evro rojeka tarîxî ye. Eva cara berî ye ku em dibînin ehzabên Êzidî bi şeklekî duristî, bi şeklekî rêk û pêk, bi şeklekî ku em bêjin pêşveroja miletê Êzidî ber ber çavê xwe deynê. Evro em gihane êk li vê dirê de roja heştê heşt 2019 ke tifaqa me her çar terefê siyasî di Êzidî ew bûye. Ku misleha miletê me kî dirê debê ku em karibin xizmeta wî miletê xwe bikin û wan mesalihê wan biparêzin. Belê temaşanen hêja ev çi min got bona tifaqa sala 2019 ku navbêra çar partiya çêbûbû ew nek tu min ji cîkî bihîstibû yan cîkî xandibû yan jî vîdeo dîtibû ez bêjim ku xaxa em wî demî Şengalê hazir bûn û ev hemû berçavim hatibû çêkirin. Û dema xilazê jî yanî saeta xilazê kîngê ev biryar hate nivîsare li Sinûnê mala birêz Hecî Gundor parlamentarekî Êzdiya herwisa jî ji partiya Herekê ev biryar hate danîn çar partî hev ra qayilbûna xwe danîn ser sê pirsa sê asas pêş danîn yek ew bû ku leşkerekî yan jî qewatekî eskeriyê hev ra çêbikin ya du de ew bû ku dengê Êzdiya neyên dakirin û de dema hilbijartinê hemû herin bi kandîdatekî ve yan jî du sê meriya kifşkin û dengê Êzdiya ku pûç nebe. Ya siya jî pirsa îdarê bû, îdara Şengalê ku bikaribin îdarekî serbixwe ava bikin. Îdare yanê hikumeta Şengalê, mezinê şeher, mezinê gunda û pirsên mayîn. Hingê li ser wan sê pirsiya sekinîn û her çar partî jî qayilbûna xwe dan ku ser sê pirsên asas gerekî kar bikin. Li sê nuqtît esasî de wê ji we re bête bilavkirin. Evro tifaqî di neqebîna her sê hizbê de her çar hizbê de Êzidî de çêbûye ku tehalifik bête çêkirin. Li karê kar bike ser îdareka menatiqê de Êzidîya bi Şingar û nahiya a Til Izêr bête danîn û tel bil hikûmeta Iraqê û hemû cîhatê li menî bike. Her wiha nikê jî got, Tê de tê de diyarkirin ku li intixabatên pêşberojê jî dengê me yek bê û destê me yek bê û em yek di halkê de heta dengê miletê me bilav nebê. Her wiha nikê jî li karê emnî de jî got quweteke Êzdiya bête çêkirin û kariben hemayeta menatiqê xwe bikin bê ku etrafê ditirê dextikê ser me bikin. Belê temaşanên hêja elbet em bêjin ku ev sê pirsên girîng bûn kîjan wekî ev her Her çar partî bi tifaqekî ve pêş dianîbûn û miletê Êzidî jî tevî wan razî bû. Lê mixabinî ve mehek jî derbas nebûyî me bihîst wekî ev tifaq jî xirav bû. Û pişt re aqa sal nêzîkî heft sal ku derbas bûbû tiştekî wisa nehatibû avakirin. Îsal jî em dibînin ku Alyansa Êzdiya yan jî tifaqekî nû nava Êzdîxane û nek tenê qewatên siyasî, qewatên polîtîkî her wisa jî qewatên leşkerî û şexsên navdar li Şengalê çêbûbû. Ew alyans jî ji dîsa ser gelek asasên girîng sekinî bû, taybetî naskirina qewmiyetî yan jî miletê Êzîdî, naskirina îdara Şengalê serbixwe, avakirina Şengalê, her wisa jî paşda zivirandina peneberên Êzidî ku kampa de yan jî dewletên mayîn jiyan dikin. Lê çawa me gelek cara dîtiye ber çavê xwe, tifaqên Êzidiya dirêj kar nakin û tê bêjî dora vî tifaqî jî ewrên reş dizivirin. Û partî neçe Şingal, Şingal nikare bê ava. Partî li Amerîka heye, li Ewropa heye, li Bexda heye, li Necef heye, li Kerbela heye. Ew çu cara jî em xwe nabînin, em dîn xwedan xwedan heq û maf wekû partî li vî deverê û me xwîn daye û me destûr nacih kiriye û me nîzam rêxiraw kiriye û me DAIŞ şikênane. Em ê piştevaniyeke me çi Şingalê me dê ava kin û partî Neçe Şingal, Şingal nikare bê ava. Çi diqewime? Em bêjin ku Baxda tevî Êrbîlê hatine ser qerarekî ku gerekî hikumeta Şengalê yan jî îdara Şengalê paş de bizvire ser kar û xebata xwe. Ew îdare ku rismî sala 2014 hatibû qebûlkirin. Elbet Êzdî jî ne razî ne, dengê nerazîbûnê bilind dikin, dibêjin ku ew îdara sala 2014 me hîşt, revî ber hova, ber dijmin, ber DAIŞ'ê me tenê hîşt, Herwisa jî elemetî neda cimatê wekî pirsgirêkekî sa mezin ber me sekiniye û piştî aqas sala, aqas teetalî û tengasî ku Êzdî derbas bûne niha dîsa ew kesana bêne ser kar û xebata xwe helbet qebûl nîne. Herwisa jî em bêjin ku rastî jî ev 12 salên derbasbûyî de piştî fermanê gelek pirs derbas bûn. Gelek car hikumeta Iraqê tevî hikumeta Herêma Kurdistanê dixwastin îdara Şengalê ew kesana ku sala 2014 ser kar û xebat bûn paş de bizvirinin ser karê xwe. Yanî em aha bêjin kurt û wekî cimat serwext be xeberdan diçe bona îdarekî kîjan tevgirêdayî Partiya Demokratî Kurdistanê ye, PDK. Û cimat jî hilbet ne razî ye, taybetî ew bûyerana ku sala 2014 qewimîn, piştî komkujiyê, piştî wî yekî ku 10,000 eskerên pêşmergeyê Şengalê revîn, hewsa jî ev îdarê, ev hikûmet ku ji Partiya Demokratê Kurdistanê bû Şengalê revîn, piştî axa tişt re hilbet cihê wan Şengalê tune ye. Ev dinya hemû zanê sebeba Partî Demokratî Kurdistanê Êzidî ketine destê DAIŞ û mala Êzidiya wêran bû. Ji ber vê kê îro şe'bê Êzidî rabûye şar'ê û ref dikin ew ê dike bêkerametî bi Êzidiya kirîn careke dî bên xwe bigine serwerêt Êzidiya bi cebir. Şe'bê Êzidî bêxîretiyê qebûl nake, ser xwe vî tiştî ser xwe qebûl nake, direfidînin û telba îdareyeke cedîde misteqil dikin bê emûrê wan, xidmeta wan bike. Em ji ber wêkê hadir bûyne bi şebabê Êzidiyan re. Belê, helbet em bêjin ku ser van pirsa her wisa jî Alyansa Êzidiya, Tifaqa Êzidiya daxuyanî belav kir, kî derê daxuyanîkî gelekî berfireh bû me ser televîzyona Lalişê weşandiye. Di bin qurt wekî bêjim û re tê gotin ku em qayil nînin û razî nînin wekî Partî Demokratê Kurdistanê bi îdara Şengalê ve paş de bizvire ser kar û xebata xwe. Ew kesana ku sala 2014 Şengal hîştine çûne, cihê wan Şengalê de tune ye. Her wisa jî her qewatekî siyasî û eşîrekî êzdiya cihê Şengalê ku piştgiriya Partî Demokratê Kurdistanê bike, ewna jî wê bersûcê bisekinin. Helbet ev daxuyanî Alyansa Êzdiya belav kiribû, her wisa jî em bêjin ku nek tenê Alyansa Êzdiya, tomerî miletê Êzdî ne razî ye ku Partiya Partiya Demokratên Kurdistanê, PDK, paş de bizivire Şengal e. Bere li gorê bi kom bibine xweyî. Bere li miletê Êzîdî xelkê bin çadira bine xweyî. Em weke miletê Êzî bi taybet wek jin ê tade lê bûyî jin e. Ê hatiye perçiqandin jin e. Ê hatiye bî û bazarkirin jin e. Em wek miletê Êzîdî wek jin em ê li hemberî vî tiştî bisekinin. Em vî tiştî qebûl nakin îdara partî vegerê û her însanekî ne Êzîdî ew ê diwasî ne Êzîdî ne. Ê xwe bi navê Êzîdî hilde ji partî re tewqî dike partî vegerê em ji wî re jî qebûl nakin. Ti carî vî tiştî qebûl nakin û em ê li dijî her tiştî bisekinin wek miletê Êzîdî bilexes wek jin. Siyasetê û dîn têkil yek bikin lê bi Xwedê ew vêkê nabînin. Tehalifê me roj bi roj wê bi miletê me qewetir bibe û em ê karibin vî tiştî ji hemû kar re bidine xweyakirin û qewmiyê û qediyê bi me wê li ser her tiştekî re bin. Vêca loma wextê em birîndar bûyîn, îro amintiya me li yekî nayê dermanê xwe bi ser birîna me de bike. Em we bi xwe ve rabin û birîna xwe derman kin. Lazim be jî îro paş em Tiştekî qebûl nekin ser xwe re. Belê û niha em bizivirin ser pirsa lapî girîng, bona çi jî me ev xeberdan vekir ku tifaqa Êzdiya zêde dirêj nikare kar bike. Em bêjin ku em dibînin nava alyansê de jî, nava wî tifaqa Êzdiya de jî gelek gotûbêjên nebaş têne çêkirin. Helbet ser tora înternetê, ser medyayê em temaşe dikin wekî bê tifaqîkî biçûk navbêra wan kesa tê çêkirin kê jî wekî fikrê evî tifaqî pêşdanî bûn. Tomerî hinek kes dixwazin wekî îdara Şengalê, hikûmeta Şengalê paş de bizvire ser kar û xebata xwe, balku dibêjin ku ew corê yekemîn e pê çi dikarin pere û dirav ji aliyê hikûmeta Iraqê bistînin û Şengal ava bikin. Hinek kes jî çawa me êdî nîşan kir û got hemberî wî pirsîne wekî Partî Demokratên Kurdistanê paş de bizvire. Û vira pirs çêdibe, gelo ça dikarin ji vî bin vî pirsî derkevin? Helbet gelo nava donzdeh salên derbasbûyî de hikûmeta Iraqê nikaribû hilbijartinekî serbixwe li Şengalê bida derbaskirin ku cimata Şengalê xaxa îdara xwe kifş kire. Yanî xaxa biçûna dengê xwe bidana bigotana em dixwazin ev kes bibe qeymeqeym, ev kes bibe mezinê gund, mezinê şeher û wî demî îdî pirs çênedibû ne cem Êziyan ne ji cem dewleta Iraqê û wî demî wê hebûya hikûmetekî serbixwe ji aliyê Êziya kifşkirî û hikûmetekî resmî kê jî dikaribû ji aliyê dewletê û hemû pere û dirav bistanda Şengal ava bikira. Vira helbet zaf kûrbûn jî ne lazim e ku tiştekî em bînin ber çavê xwe, çiqas wekî herêmên mayîn her wisa jî dewleta Iraqê bona wan avakirina Şengalê Cê duda û siya dikeve. Bona wira jî helbet bala xwe danaynin ser wî pirsê. Em zanin ku hin bona hikûmeta Herêma Kurdistanê hin jî bona Herêma Îraqê Tomerî, Şengal cîkî gelekî îstracî ye, bal ku ser sînorê Sûriyayê û Îraqê dikeve. Şengal gişka re lazim e, hin ereba re, hin kurda re, lê êzdî kesî re ne lazim in. Şengal lazim e ku wek erdekî, wek Ciyografî, lê êzdî ça milet û re hilbet ne vî terefî re ne wî terefî re ne lazim e. Bona wira vir pirsekî çêdibe ku em êzîdî gerekî mafê xwe bixwazin û em êzdî gerekî ser pirsê xwe bisekinin. Ne ev teref ne jî ew teref ser pirs û problemên êzdîya serê xwe naêşînin. Bona çi jî helbet me gelek cara ji ser televîzyona Laliş yanî civaknas û siyasetmedarên Êzdiya dengê xwe bilind kirine û gotine wekî lazim e îdarekî serbixa li Şingalê bê avakirin tu girêdayî tu partiyayî nîbe. Balku bes xeberî naka em qayîlîn wekî Partiya Demokratên Kurdistanê bêne Şengalê lê gelek cara di meşa de ku em divînin rastî jî kesên wisa xeber din ku piştgiriya Partiya Karkarên Kurdistanê ne. Lê me re lazim e ku îdarekî serbixwe, îdarekî êzdiya, îdarekî qewmiyatî û miletê êzîdî kar û xebata xwe pêş de bîne, hîngê jî wê pirs û problemên êzdiya bêne çareserkirin. Belê temaşanên hêja erge kurt em giliyê xwe bêjin, naka Şingalê dîsa du tîretî ketiye nava êzdîxanê, hinek kes dixwazin Partiya Demokratên Kurdistanê paş de bizvire, hinek kes qayil nînin, hinek kes ça wek nûnerê Partiyên mayîn kar û xebat dikin hemberî PDK, lê xwe xwe jî piştgiriya PKK dikin. Yanî dîsa ew çi wekî hebû sala 2000 berî sala 2004 de ew xawsa ku nava Êziya de hebû niha dîsa dubare dibe. Em hêvîdar in ku miletê hişyar be ser van pirsa û îzin nede ku kesayetên mayîn lîstikê xwe pêş de bivin.